Û biryarek ku ji nişka ve ye û heger û bû û pêk hat bi temamî wê valayîk mezin bibe bi rastî li yanî herêmê û wê balansa tewazuna hêza li ser erdê li Sûriyê bi temamî jî bi rastî wê guhertin çêbibe. Mebesta min jê bi temamî çi ye? Heger li vê bi ev dema ku hatî tehdîdkirin 60 roj heta 100 rojî heger bû divê bi dema ha de hêzên Amerîkî bi temamî vekişiyan ew yanî heger bû ev bû wê bi rastî metirsîk mezin heye li herêmê guhertin wê wê bibin guhertinê mezin jî wê wê yanî bibin li wê herêmê. Em li ber sê îhtîmalan em rastî. Îhtîmala yekê ku ku ev biryar ha bê guhertin yan jî rengekî dî bistîne yan jî şêwekî dî şeklek dî bistîne wek dibê biryar vekişandin ne bi temamî bibê. Yan jî hêzên Amerîkî leşkerên Amerîkî vekişin hemû lê hêzên Tehalifa Duwelî eva dijî DAIŞ bimîne bi wek dibê xîtakê Amerîkî. Ev yek ji îhtîmalat e. Em bi taybetî jî Fransa dixwaze yanî rolekê bibilîze û yanî serokê Fransî Macron nerînek wî heye dixwaze nifûza Fransî li herêmê geş bike, xurt bike li ser hebûna hêzên Fransî eskerî li Sûriyê li Rojhilatî Sûriyê li bakurî li bakurî çemê Ferat dixwaze wê bike ji xwe re qaîdek întilaqek ji bo nifûzek ji bo hebûnek siyasî xurt li Sûriyê û li herêmê hemî ev ev yanî nêt û hêvî heye li ba wî û ji bo ji bo wê kar jî dike û ji ber wê jî ji vê biryara Amerîkî biryara serokê Amerîka Trump gelek gelek acizî aciziyê dide yanî xuyanîkirin. Lê behwerim bê xîtaa Amerîkî bi Fransa û yan jî dewletnî dî pê re em bêjin Almanya em bêjin Brîtanya heger yanî wê nikaribin bimînin bê bê xîtaek Amerîkî li herêmê ji ber wê bikevin muwaceha hêznî xurt e mihwerekî xurt heye mihwerê Rûsî Îranî rejîma Sûrî û Tirk jî war e. Yani Tirkiye jî di vî mihwerî de ye wê nikare Fransa û hêznê dî pê re nikare bikeve pêsîra vî mihwerî de ji ber lo em bêjin ku bi temamî ev vekişandin bû vekişandina Amerîkî wê Fransî ewna zehmet bibe ku bi tenê bimînin di wê herêmê de ew ê jî piştî demek nêzîk belkî ew jî yanî vekişin. Tevî Fransa got ku ku multezim in bi meselê eskerî belkî ew na yanî girê didin bi meselê şikandina DAIŞ ve yanî DAIŞ jî hêzek hêzek biçûk maye hîna belkî yanî dema em bêjin mehek doyek kêmî were em em nizanin belkî bişke yanî temamî dûre ew ê jî bêjin em va me yanî armanca bi ewa xwe yê eskerî hebûna xwe yê eskerî li herêmê me pêk anî û em ê jî yanî em ê jî vekişin. Ev îhtîmala yekê bû me got heger bi vekişandina Amerîkî ne bi temamî bibe yanî. Îhtîmala dua ku em bêjin bi rastî îhtîmala dua ji em bêjin ev valehiya ku bibe wê kî yanî dagirê wê çawa bibe bi rastî em tev jî çopînin em tev dibînin êrîşek Tirkî dewleta Tirk amade hazir heye ku êrîşî herêmê bike. Neveşartiye û ev demek jî serokê Tirkiye û berpirsyarên Tirk êdî hemû jî dibêjin ji xwe digotin em ê îro û sibe yanî îro sibe îro sibe ev biryara Amerîkî hat. Wana got me tecîl bikin me paş xist yanî ev hicûma han. Ew jî ez dibêjim sedemnî wê meydanî hene leşkerî hene. Pêşî ev biryara Trump wek tiştekî alem tev de lê dinêrin tiştekî ne zelal heye ne xuya alem hemû jî yanî Bi taybetî belkî dewleta Tirk dibînê belkî tiştî dî hebin li pey vê biryarê belkî bi temamî pêk neyê belkî bibe. Ji ber wilo jî ew bêhtirî 48 bêhtirî 48 saet heta ser wê biryara Amerîkî re derbas bû heta nû nû Tirkî got gotina xwe yî pêşî got li serê. Got no em bêjin tiştekî baş e lê divê tensîq hebe bi me re ji wextê vekişandinê û hîna divê dîtin bibin di nav me û Amerîka de û ev tişt miştê heye. Yanî wek wilo tirsekê hîn heye ev ev biryara ji nişka ve hatî dan belkî tiştî dî hebin li pey yanî. Meselen ji ber wilo jî ev yek heye hîna wek tu yê dîrase dikin yanî. Ew êrîşa xwe bi va duh gotin ku me paş xist eceland yanî dixuyayê di dema nêzîk de nakê nikarê bikê ji ber me got bi zelalî hîna tune ye di warê siyasî de jî ka wê çawa bibe ka wê mewqifê Rûsî çi be mewqifê hikûmeta Sûrî çi be Îran ev hêz hemû yek sedemek dî heye. Meselenî meydanî ne, leşkerî ne, teknîkî ne gelo ji ber ku hîna yanî hêz jî hene li erdê, hêzên Amerîkî, hêzên Fransî hîna li ezmana firoke jî hene, teyare jî hîna hene û şer jî hîna li cî ne heye dijî dijî DAIŞ. Tiştî dijî hene belkî tirs li ba we heye, li ba yanî dewleta Tirk. Û belkî çekên giran hesas hebin di nav destê hêzên Sûriya Demokrat de, hêzên Kurdî û hevalê de. Meselen belkî tiştî dijî teyara hebin, tiştî dijî debabe, tiştî yanî li pêş, çeknî li pêş hesas hebin di nav nav destê we de. Ji ber bi rastî ev salê çûyî gelek çek hatiye herêmê. Divê Tirkiye baş bimîne li ew bi xwe jî tehlîl bike û bi xwe jî li gor li gor yanî melumatê xwe yê leşkerî û emnî û îstixbaratî divê zanibê çi heye li ser erdê çi aliyê hêza ve çi aliyê çeka ve jî li gor gotinkê tenê li îlam yan wela biryarkê li vir û wir ew naşixulê şixulê wê Piştî dîrasiyetê, piştî lêkolîna tê. Ji ber lo ji ber van sedema ez dibêm ew êrişa Tirkî paş ket. Lê lê yanî dîsa jî em nizanin wê yanî bi zebit wê çi yanî bibe dema vê de. Ev îhtîmala dua me got êrişek Tirkî bibe. Li herêmê bi rastî ev jî metirsiya nimre yek e li ba xelkê herêmê, xelkê herêmê Kurd û Ereb û Suryan, Misilman û File û Êzîdî, Ermen ji ber êrîşek Tirkî bibe rewşa herêmê yanî gelekî xerab be, berê ev herêm êşiyayê gelekî ji ber DAIŞ û ji ber şerê dijî dijî DAIŞ. Ev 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 herêm şerekî mezin bû lê alem bi alem koç koçber bûne ji vê herêmê kuştî hene gelek şehîd hene bi sivîl ê bi leşker em bêjin li deverna jê li vê herêmê wek meselen bajarê Reqa teqrîben serê 80% jê bi temamî xerab bûye ji ber şerê dijî DAIŞ û berî wê jî DAIŞ hikûm dikir. Rewş gelek xirab e. Rewşa herêmê bi rastî bi hewceyî alîkariyê ye. Ne yanî tehmûl nake şerekî dî bibê lê xastin ji aliyê yanî dewleta Tirk ve dixwaze bike. Em zanin planê wê çi ne. Plan jî tunekirina pirsa kurdî li pêş yanî kurd nebin nimrek di vê di vê krîza Sûrî de. Mafê wan neyên çespandin, tesbîtkirin di destûra Sûrî de wek ku ew yanî dixwazin Kurd wek ku ev tedhiyatê hatî hatî dan wekî dî dixwazî hêzê Kurdî ji hevdu jî bixê yanî tune bike hêza hêza Kurdî li Sûrî û planên wê dirêj jî hene dixwazê vê herêma Bakurî Sûrî. Tevî bike bike bin bin destê destê xwe de û dagîr bike yanî ji Rojava em bêjin ji Efrînê û Idlibê bigire û heta bi heta herêmê dî Minbic Kobanê heta yanî herêmên Cizîrê hemûkî heta Dêrikê û heta Şingalê jî. Planek wê dirêj heye û xwe jê re amade jî dike di hemû di hemû ara de jî di warê bi bi leşkerî de û siyasî de jî têkiliyê xwe bi dewleta re bi bi hêzên herî xurt re bi Amerîka re bi Ewropa re bi Rûsa re dipîvê û bazara dike ware ji bo vê yanî armanca xwe yî bingehîn. A esas e û a herî pîroz li balê tunekirina pirsa kurdî li hundirê Tirkî û li derve jî li derveyê Tirkî jî ew nimr nimreyek ji xwe re ew kiriye çespandiye wek dijmin yanî û li gor wê hedefê li gor wê hedef yanî armanca xwe yî reqem yek ew kar dike. Ji ber lo bi rastî metirsiya herî mezin ku ev yanî yanî şerekî Tirkî bê li herêmê. Îhtîmala siya em vegerin me got îhtîmala yekê vekişandinek ne temam bibê li herêmê. Em sekinîn serê îhtîmala duwa Tirkiye hêza xwe vê valayiyê dagirê vê herêmê dagir bike. Me got armancê çi ne û çawa yanî plana wê çi ye. Asya heger yanî Rûsya û hikûmeta Sûrî bi dewrekê bilîzin bi rolekê rolekê bilîzin nemaze ku ev biryara Serokê Amerîkî Trump Heger tefahumek Rûsî Emerîkî hebê li paş yan hebê berê yan jî hîna wê bibê yanî piştî biryar hatî dan mumkin e bê mumkin e Rûsya wek bi vehesîkê bihisê irtiyah pêr çê bên û Emerîkî çûn belkî dikaribê vêce weke tu bê rûpelek nû bi bi hêzên Kurdî re vekê tevl û tûl û dijminatiya mezin tune ye di nav Rûsa û Kurda de yan Rûsa û nav hêzê hêzê Kurdî de li Sûrî ew dijminatî nîne yani ew dijminatiya wilo dibêje nîne lê ew bêhtir dijminatiya Rûsa dijî hebûna Amerîka bû. Li herêma Bakurê li Rojhilatî Firat ne dijî Kurda bû ne wek hêz û ne wek pirs jî. Ji ber lo em bên piştî ku Amerîkî herin mumkin e tefahumek bibe yan jî mumkin e berê di nav yanî serokê her du dewleta de Amerîka û Rûsya tefahumat hebin ne zelal ji me re. Mesela em bêjin piştî qima Trump Putin li Helsinkî ez dibêjim berî berî çend çend meha bû belkî di di meha hefta de bû û wekî dî jî liqaatin bûn di nav yanî Rûsya û Amerîka de tivl û tewettur heye ew jî heye xilafatin jî hene çi Sûrî çi dervê Sûrî lê belkî ku tefahumek hebe mumkin e Ev herêm bi bi dewra Rûsa, hikûmeta Sûrî û hêzên û hêzên Sûriya Demokrat belkî tefahuma ku bê tevl û yanî îşkalatê vê jî hene yanî ne hesan e. Rejîma Sûrî, hikûmeta Sûrî belkî tu tu mafên cidî nedê nedê Kurda lê belkî Rûsya dikaribe bi dewrekê bilîzê. Em bêjin yanî dewrek erênî pozîtîf îcabî bilîzê di vî warî de belkî got tiştekî wilo bibe tefahumek baş em bêjin em bêjin leşkerê Sûrî dewleta Sûrî bên dîsa herêmê û û hin tiştên siyadî ji heqê dewletê yanî bibê li. Li welat hemî yanî seranserî erda Sûriyê belkî ew jî tefahumatin bibin mafin Kurdî bên bên dan îtîrafek bi Kurda bê yanî kirin dîsa dibêjim ev tişt ne misoger in ne muemmen in ne sabit in şixul ji war divê mufawedat divên Wesatet divê em bên belkî Rûs dewrek îcabî bilîzê. Heger ev îhtîmal bê êrişa Tirkî, îhtîmala êrişa Tirkî kêm kêm dibe. Bi rastî ev jî dibêjim dîsa dibêjim ev xetera ev tirsa nimre yek li ser li ser herêmê niha û heta sala jî li pêş ku ê yanî êrişek Tirkî bibe. Em ser ve hersê îhtîmalata wilo bi kurtî niha yanî me nirînê xwe dan. Spasiya we dikim. Memnûn.